Gelî temaşevana ev çax û hemû çaxê we bi xêr û xweşî. Ez îro carek di bi we re ma. Silav û rêzê min ji we tev re hene. Wek ku hûn jî zanin ev demek dirêj e gengeşak kirêt ba dilê min gelkî kirêt û bê encam di nava me êzîdiya de û di nava kurdê misilman de li ser lêvaya û tê guftûgokirin. Mijar çi ya bêjin mijara wan jî ev e Êzîdî kurd in a ne kurd in? Û vê pirsê Destpêka vê pirsê bê goman wek ku ez tê gihiştim û wek ku min jî kê lê tehqîb kir, bingeha vê pirsê ji nava Kurdê misilman dest pê kir. Heta ku va rojnamevanê qaşo Kurd miqrofon dirêjî devê Zarokê me, kalemêrê me, daypîrê me nekirin û ev pirse ji me nekirin tu Kurd î a tu Êzîdî? Ez bawer im hingî Êzîdiya hej vê pirsê nebû, ev pirsgirêkê dilê wan de ji xwe safî bû. Şik tê nebû, Êzîdiya xwe nas kir, nasnama me Êzîdiya eşkere bû. Me zanîbû em ki ne, bingeha me çi ye, em ji ku hatine, em berê me li ku ye. Lê piştî ev pirs ji me hat kirinê hingî tirs û guman di dilê me de peyde bûn û şik ket dilê me em pê bi şik bûn ku tiştekî di pey vê gotinê heye. Xeyek nabaş, xeyalek nabaş, nabdostanî vê ev pirs peyde kiriye. Hênû xortê me Êzîdiya gelika jê nexazim ve Êzîdiyê ma gov 100 sal bêtir derbasî diyasporayê nava Sovyeta berê bûne û îro jî kê li gelek dewletê Sovyeta nû Rûsyayê, Ermenistanê, Gurcistanê tertûbelana. Hînû wan ev pirsgirê ev pirsa gok em Êzîdî ne zimanê me ne Kurdî ye zimanê me Êzîdkî ye anîn rojevê û îro hin roj bi roj ez bala xwe dimê hin bên berfereh jî bê. Heçiya ku min guhdar kiribê di nivîsînê min de, di axaftinê min de wê baş tê bigihê. Ez tim wexta ku ez bêjim ez bê em Kurd. Yanî ez xwe derveyî Kurda nabînim. Helbet ev yek wê ne bi dilê Êzîdiyê ku em bêjin îro ortodoks em karin navkî wilo li wan bikin ku bi hişkayî bêjin em Êzîdî ne û ne tiştkî din in em û Kurd em di netewê ji hev cuda ne. Min bi xwe ez bûma yanî serpêhatîk min bi xwe şexsî jî kê di vê derheqê de heye. 2015 de çûbûm Gurcistanê. Li wê dê beriya ku ez herim nav civaka me dostê min wê derê ez agahdar kirim ku hej xwe heva wexta tu li wê derê ji te bipirsim tu kî tu nebêjî ez Kurd im wexta tu bêjî ez Kurd im di nêrîna wan de yanî dîrek min bêyî şik tu xwe misilman hesibînê. Îca ez kenî min got pana tu jî civaka me nas kî û tu jî zaniya min ji ku hatine û min ji qewlê gotî ve ne hewceya ku ez ê bi te bidim fehmkirinê mexseda gotina min çi bê tê ji min bê te ji her kesî bêtir tu fehm kî ku rast e ku ez zanim lê belê civaka me vê derê ne wek min fikirin û ne wek te jî fikirin. Yanî ev serpêhatiya min bi şexsî ye lê ev ne mijar e. Mijara me îro nasnama. Wexta ku em bên ser nasnameyê, nasname çi ye? Beriya 20 sala bêtirî 20 sala beriya nê dor sih salî 1900. 995 bû, 94 a wan. Axir di wê dema ku nû Êzîdî hatibûn Ewropa û nû me dest bi xwendinê kiribû, hingî min bi zimanê Almanî hesabê kitêbkê 400 pel bêtir hebû, min ser çand û kultura me Êzîdiya û erf û edetê Êzîdiya nivîsîn. Helbet mijarek jê nasnama me Êzîdiya bû. Ez fikirîm gelo nasnama me Êzîdiya çawa ya çi ya? Beriya ku em nasnama xwe bidin fehmkirinê em zanibin em ki ne, gereka em mehna nasnamê fehm bikin nasname çi ya. Wexta ku tu berê xwe bidê cihanê gelê dinyayê tev de tê hingî bibînê gelek cûreyê nasnamê hene. Nasnama çê bê ol bê. Wek me em ê ferz bikin cihû. Îro cihû li kus dera dinyayê bin di nav ku miletî mezin bû bin bi sedê sala bi hezarê sala li vê Ewropayê jî kêmana jiyana nasnama wan sereke ola wan a cihûn a. Yanî di vir de hişkere bê ol bê nasnama. Lê tu karê bêjê di nava cihûa de kesî dinî xerîb nina yanî olek xiristiyanî nina yek îslamî nina kesa ku bêjê em cihûna xwe bi qewmê cihûan ola cihûa û netewa cihûa dê naskirinê hingî ol û netewa wan yek e bêşik e. Lewma ji wan re hêsan e karin bêjin ola me nasnama me ye. Wexta tu berê xwe bidê zimên, tu bînê di dinyayê de gelek netew hene zimanê wan yek in, netewa wan, nasnama wan ji hev cuda ye. Em ê ferz bikin Ev dewleta ku îro em lê jin Almanya, îro zimanê Osterreich yanî Nemsa û Almana yek ziman a. Lê wexta ku tu herê derkê tu ji yekê Alman bipirsê tu çî beriya her tiştî dewleta xwe navê dewleta xwe tînê pêş. Xwe bi dewleta xwe nasnama xwe dewleta xwe hesibînê xwe bi dewleta xwe dê naskirin. Tu ji yekî Nemsa, yekî Osterreich te bipirse eynen ew jî wî miqamî, ew jî dewleta xwe kê nasnama, nasnama wî dewleta wî ya. Em ê ferz bikin yekî Îngilîz, îro zimanê Îngilîz dizanê gelek miletê dinyayê bi zimanê Îngilîsî axivin, gelek dewlet jî kê zimanê Îngilîsî li gelek dewleta sereke ya. Hem li Îngiltera, hem li Îrlanda, hem li Awistralya, li Kanada, her wiha gelek dewleta li Amerîka giştî wexta ku tu ji van pirsê her yekî dîsê dewleta xwe bi warê xwe nasnama xwe dê naskirin, xwe dewleta xwe dê naskirin, nasnama wî dewleta wî ya ne zimanê wî ya. Wexta tu berê xwe bide xasten Amerîka îro tu zanî gelek miletê cude cude ji hev cude hem bi laşê xwe cude û hem jî kê bi netewa xwe cude û hem jî kê bi heslê xwe cude li Amerîka jin teva nasnama wan Amerîka ye. Yanî tu bînê dewlet bê nasnama, ziman bê nasnama û ol jî bê nasnama. Vêca wexta tu bê seriya Êzîdî ya, îro Êzîdî rasta di nasnamê me hena, nasnama sereke ola me ya. Berî her tiştî ez î Êzîdî me. Bav û kalê min wexta li welat jî bûn, em di nava miletê xwe jî de bûn, rasta zimanê me û miletê dora me yek bû, em bi yek zimanî axivîn. Lê wexta ez biçûma bajêr, ez biçûma gundkî xerîb, ez biçûma derkê ji min bipirsîna tu çi kesî min ê bigota ez ê Êzîdî me. Piştî wê a pirsîna got tu ji ku gundî, tu ji ku bavikî û tu ji ku heşîrê yî. Yanî heta carna jê heşîr berî bavike û gunda hat pirsînê, carna jê jî dawiya wê de hat pirsînê. Ji ber ku mesela gelek gundê me hebûn, gelek heşîr tê de bûn. Bêca îro nasnama Êzîdiya em bixwazin em nexwazin. Gereka navê Êzîdiyatiyê bê parastin. Ev bêşik e. Bê goman e. Lê wek netew, wek qewm em û Kurd bi yek zimanî ve bi hev girêdayîne, bi yek warî ve ji yek cih û warî em hatine axa me yek e, çand û kultura me yek e, dawet û dîlanê me yek in. Rast e îro piraniya Kurdê me Kurdê gok yanî ji va qetihana bûna misilman îro xwe bi dînê îslamê din naskirinê misilman in û ev jî astengîk mezin e li bara êzîdiya wexta ku wî ez yekî êzîdî li welatkî xerîb mesela me ferz bikin li Ewropa li Elmanya yekî elman e ji min bipirsê tu çi kesî wexta ez bêjim ez kurd im Kêr tê beyî gok ez ez pê bidim fehmkirinê dilê xwe de min wek misilman bihesibîne. Çima? Ji ber ku Kurda wek misilman piraniya Kurda wek misilman nas kin û ola Êzîdî ye di Ewropa de gelkî olik çûk e ne di Ewropa tenê dinyayê de gelkî olik çûk e û zehf nayê naskirinê. Yanî ez terz nabînim ku îro yekî Êzîdî xwe bi ola xwe bide naskirinê weke tibê sereke ji xwe re wek nasname bibîne. Ev nuqtak yek. Nuqta diduwa ez wî kesê ku heslê xwe yê kurd bê, ji netewa kurdî bê, bi zimanê xwe, bi koka xwe î kurd bê ez wî îsanî bi tundî şermezar kim ji her heyba û şerma û kirêta ku ji yekî êzîdî bipirsê tu kurd î a na. Yanî ev kirêtik gelkî naxweş e û ev em karin vê weka dijminayîkê jî bihesibînin. Çawa yekî kurd ji êzîdiya bipirsê tu çi netew î? Wexta ku ew ê kurd biçûya ber heynikê di xwe bifikiriya, di rûyê xwe bifikiriya û rabûna xwe, rûniştina xwe, çanda xwe bi zimanê xwe bifikiriya hingî ev pirs ji mêrkê êzîdî nakir. Îro tirk karê vê pirsê ji êzîdiya bike. Ereb karin vê pirsê ji êzîdiya bikin. Çi netewa dibê karê ji êzîdiya bike lê kesê ku xwîna wî kurd bê vê pirsê ji êzîdiya bike neheferim jê re, ew ne karê camêra ye, ew karê neyara ye û ê ku netewa kurd ji hev cuda kê û parçe kê ew a. Ew sebeb a. Ji ber ku ew ê dilê xwe de ney safî ya û ney rast a. Ev xeya min e, ev fikrê min e. Beriya ku em Êzîdî vê pirsê bersivê bidin camêra bidin xelkê, em di nava xwe de vê pirsê ji xwe kin pêşî. Ez vê pirsê ne ji ber xwe jî bêjim. Di va civînê me Ewropa de ku me Êzîdiya de ji bona çand û kultura xwe me gelek cara civîn çêkirina, em rûniştina li hev rûniştina. Civînkê jê me de rehma Xwedê lê bê îro me navê wî em ê navê wî bînin ser lêva mîrê me Mîr Tehsîn Beg mîrê Êzîdxanî herî dawî bêja ku di nêrîna min de ew e û wê ew jî bê. Çend mîrê din Êzîdiya ku dewra me de bîra wî yanî bîra me de bên jî kê di wextê me de bên jî kê dewsa Mîr Tehsîn Beg nagirin. Hêy sax bû min a ev gotin got û rehma Xwedê lê bê îro ney saxa jî dîsê ev gotina. Ez ê vê gotina xwe î bêşikim. Ev pirs ji Mîrê Êzîdxanê hat kirinê got Mîrê min ma em Kurd in a em ne Kurd in. Malûma Mîrê Êzîdiya gelkî bi tedbîra axaftin a axivî û gotinê wî gelek jê bi wezin bûn. Bersivik gelkî xweşik û pakiş û dîplomasî da. Wek got fikrê min de, wek got hêl bîra min ez bawer dikim min di vîdeok jê min jî de min qeyd kiribe. Ev bersiv da. Got îro piraniya Kurda got qewmê îslamê vî girêdayiya got misilman in. Û bara bêtir jî kêş xwe sûnî ne. Got wexta ev Kurd bên bêjin me bê werin un jî bibin wek ma, yanî xeya wî gotina wî xeya gotina wî ev û un jî werin misilman bibin bibin wek ma, na wela em û ew ne yek in. Lê wexta got bêjin. Koka me yeka, çanda me yeka, kultura me yeka, axa me yeka, zimanê me yeka, em yek qewm in, em ji yek kokê ne, em ji yek axê ne, rast e em û ew yek qewm in, em hingî em û ew em yek in. Bawerî min di vê gotina mîrê xwe de kê ne hêjaya ku ez ti gotinên din bi ser ev zêde bikim, ji ber ku bersiva ku wî dayiya bersiva her kesî zelal û pakiş tê danê û ez hêvî ji we teva kim ku hûn baş guhê xwe bidin va gotinê min ta em ji hev fehm bikin. Gotina ku ez bêjim ez î kurd im Ez nabêjim ez ji wa misilmanê kurdî hînkar im. Xwedê neke ez ne ji wa misilmana me û ez xwe nakim çand û kultura xwe naxwazim bigihînim wan û bikim destê wan jî. Ji xwe ê ku mala me xera kirin, ê ku top li mala me dan, em bêcih û bêwar hiştin û em derbider kirin û em kirin rehînê kolanê dinyayê de tert û bela kirin, ji xwe ew sebeb in. Û ez wan kurd jî hesab nakim. Ji xwe ez şexsê min ez wan kurd hesab nakim. Lê ew kurdê ojdan û xwe nas kirî û çanda xwe fehm kirî û zanê heslê wî çi ye, ji ku hatiye, ji ber çi îro di vê rewşê de ser serê min ez û ew em yek qewm in, em yek çand in, em yek kultûr in û em jî em xwediyê yek axê ne û heta ji me bê ku bi zimanê me bê bi çi be em xwazin bi wan re û ji wan bêtir jî kê li wê axê li wê çandê xwedî derkevin ta ew ax û ew çand bê xwedî nemîne û tert û bela nebe û ev milet li dinyayê ew jî bigihê miradkî. Silav û rêzê min ji we tev diraz, hêvîdar im ku min bi we dabê fêhmkirinê û min dilê kesî jî kê ji xwe nehiştibe û bi xatirê we.